رادیویا دنگی گل دنگی برخودانی شنوندگان روچیان رادیو دنگی گلدن باشکودارین هجا ایرو 29 نیسان 2025 سهشنبه بروکسل ساعت 11 لامده 12 امنو چندنا و روزه پیشکش بکندم دم آزادی بر اپویه تقیین درونه که لآمدیه ده سی پیشمرگ بریندار بون تیما تندرستی آمدیه مسعود طاهر را گاند کو سی پیشمرگ ده انجام تقیین درونه که ده بریندار بونه ورا کردن خوشخانه آژانس وحد بیجه روزانه ارتش ترکا داگیر کرد به بالا فرنشر درونه و توپان سینورن هرما کردستان بمباردمان دکه بریان هاجی ده انجام ایریشه ده پیشمرگ ولاتین سیویل شهید و بریندار بونه ده انجام تقیین درونه که ده لگونده بلاوه گریدای آمدیه سی پیشمرگه بریندار بونه صالح گدو گود کنفرانسالو روژاواج بو کردستان نمونه که سکرتریا پارتیا چپا دموکراتیک آکورد لسوریه صالح گدو تکیداری کنفرانسا یک ریزی و یک هلویستی آکورد یال قاموش روژاوای کردستان جه آن هایره آخوی گود evdem ne teneji bu gele Kurtlu Rojava Kurdistan'a her parçayın Kurdistan'a demek ki dirokiye konferansalı Rojava ji bu tevaya Kurdistan'a o ji bu gavevitina berbi yekitiye ve numuneke develi parçayın en Kurdistan'a ji perskirek unaku kendine bera aliyen Kurdide ben rakirin o yekitiye xava biken yekiti ve bengiha çare seriya perskirek navxayi لطبقه پانلک هات لدارخستن مجلس پارتیا سوریه پیشروجه کانتونا طبقه جبو اواکنا سوریه پیشروجه لهولا مجلس پانلک لدارخست لدسپیک ده اندام یکیتیا پارزیرانیا طبقه محمود غباش لسر پیکارنا عدالت مکانیزم حساب خواستن و جزاکنا سوجداران belge kirin u biran içtimani axivi ugut adalet sütuna bengihin ya demokrasiye deve mekanizme enjibu peveçuna adalette bawe ke helsengi bir tecrübeye gelen Suriye'ye vere avakirin deve adalet duri tolhuldane vere pekanim pişre beştaran giringi reforma kirna sazumani ku veke gaveke peşin ya avakena istikrare u baveriye beştaran diğer kirku deve adalete pevajo ve guheze be pevajo ke saskirna destura niştimani ya gişriya Suriye'ye ve kev bimeşe desture ke ku prengia civaka Suriye des şanna ke bitu avayina kabul kirin deve mafen her PKT vere misoger kirin Ligirtigan zaxt berdevam dike girtiye binave İsmail Berka Hakkari Aydoğdu Ertan Ören Jigirtika Beşik düzü tipate 22 Nisan'da sürgünü girtika Erzincan'e hatin keren Liguri agayen ku malbatandane de revitiya 8 saatande se girtibe xuarun u av hatine hişten dama girtik hetine girtigi heji rasti ferskena legerna tazi hatine girtiyan jiber dijderketina legerna tazi jale Gardiyan han ve hatine derkerin u pişre evxisine hücreyin yek keside. Parlamentereden Partiye Nevruz Uysal Aslan tekildarı bu yere serli komisyon aleypersina mafemürvana meclisi ihekeda. Uysal Balkşan Selbin Pekirinan Oğud, Kiryaren, Nediji Peymanen Neteveyi, Unav Neteveyi li girtiken Türkiye gelekesede bune. Ez da xwaz dikim ku ihek demildes bikeve navali bu tevgere u bin Pekirin verin tespit kirin u berpirsiyar verin ceza kirin. Failen Roboski sedu şest mehen nehatın darzandın hevldan adalete yajbu Roboski demaha sedu şestemin ya komkuja Roboski del Ankara'yla kolana Sakarya'ya da xuyanekta endame ihade Ankara'ya Tanjun Gündüzalp ahvi gut komkuja Roboski sücekeli diji murvani ya uli peşca ve herkesi hatiye kirin dve nej bir kirin ku pergalen hukukatine bin peykirin uce ne cezakirin ve guheriye politikaya ke tolhıldane berpirsyarin komkuji yeni hatine darzandın. Mina komkujiyen de 7 salın hatine kirin. Komkujiye Roboski ji hafseke xuyini ya ne cezakirin u pergaleye.
Gündüza Peridavi Gud hatta jibo Roboski u hemu komkujiyendin adalet bekneye ve aşti azadi u demokrasi ji nevi volati. Dive berpirsyarên Roboski werin darizandin û heqet derkeve holê de. Xelef Elmeter Gut Wezareta Perwerde ya Desilata Şamê têkildara ezmûnan tu bersiv nade. Hevserokê desteya Perwerde ya Bakuruşatê Sûriye Xelef Elmeter têkildarî Pergala Perwerde axivî wiha got. Desteya Perwerdeyê li gel UNICEF û Wezareta Perwerde ya Desilatariya Şamê gelek têkilî danîne. Herî dawî jî me Wezareta Şamê re civîn kiriye. Divê tomarkirina xwendekaran dirêjkirina dema tomarkirine û bikaranina ezmûniyên li herêmê pêk werin. Me xwest bu komîteke hevbeş ademkî ji bo proseya ezmûnan were sazkirin. Lê Desilata Şamê têkildarî van daxwazan tu bersiv nedaye. Elmeter cardin ev bank li Wezareta Perwerdeyê ya Şamê kir pêwîst e Desilata Şamê bilez tev bigere û bersivê bide şertên peymanê dema ezmûnayan hindik maye. Siyasetmedarên Sûriyeyê têkildarî danin zîna destûrî ku ji alî Desilata Şamê ve di meha Adarê de hate pejirandin axivîn. Çalêkvanên siyasî bi navê Elazahir Elhesen wiha dibêje. Gelê Sûriyê zêdetirî 50 salan dibin serdestiya malbata Esad de êş û azar kişandin. Piştî rûxandina rejima berê gelên Sûriyeyê ketin nava hêviyên mezin. Lê Desilatariya Demkiya Heyet Tahrir el Şam ev hêvî tune kirin. Destûrnameya hatiye amadekirin daxwazên gelên Sûriyeyê temsîl nake. Tenê xizmeta komeke teybet dike. Ev ji pirsgirêkên li Sûriyê çareser nake wê di nava pevçûnan de bimîne. Siyasetmedar Xetice Asım İbrahim jî têkildarê mijarê Balkşan Servan xalan. Ev danizdan hemû pêkhatê û mezhebên gelê Sûriyeyê li derve dihêle. Destûr bawekê yêkalî hatiye nivîsandin. Nûnertiyat û mezheb û pêkhatiyeke niştimanî nake. Ev destûr dûrî hemû pîvanên bingehîn yên dadwerî û demokrasiyê ye. Mafên bingehîn yên civakên Sûriyeyê garantî nake divê ev destûra yêkalî beddal bibe. Du ferûbot noqî avê bûn ciwanekê xeniqî. Du li kantona Dêrazorê li deriyê het le di nêzî pira Herbî du ferûbotên zevze barkirî noqî avê bûn. Di encamê de ciwanekê ku navê wî nihat zanîn xeniqî ye. Her wiha zirareke mezin ya maddî jî gihîştiye şêniya. Kesên li kazancı yokuşu hatin qetilkirin hatin bîranîn tevgera heftû heştan açlû du kesên ku du yekê gulana 1977 de li qazancı yokuşu ya Taksimê hatin qetilkirin bi bîranîn. Piştî deqeke rêzgirtinê ji bo bîranina kesên jiyana xwe ji dest dane daxuyanî ji aliyê berdevke tevgera heftû heştan Celalettin Can ve hate xwendin. Can got xwîna hevalên me li vê meydanê Rijiyayê li ser qazancı yokuşu herîkî bi ax dar û şînahiya vê meydanê re tevlihev bûye. Ev hesabekî 48 salî hêjîn hatiye pirsîn. Di heman demê de duruşmeyên bi jiyekê gulanê û şehîdên yekê gulanên nemirin hatin berskirin. Bîranîn bi danîna qaranfîlan û li qazancı yokuşu û xwendina Sûrûda yekê gulanê bidawî bû. Li Nîjeryayê zêdetirî 20 kes hatin kuştin. Çeteyên Boko Haram ên girêdayî El-Qaîdê li Nîjeryayê êrişî gundê Kiwabirî ya herêma Hon ya wîlayeta Adamawa kirin. Di encamê de pastarên sivîl tîmên ewlehî yên dilxwazî hatine kuştin û gelek jî birîndar bûne. Şêwirmendekî herêmî yê herêma Gerhahayî ile Anton agahî da û got Şemiya borî hejmareke mezin ya çeteyên Boko Haram bi sergundekî de girtin. Di serdegirtina gundan de 10 pasarên sivîl hatine kuştin û hîn jî birîndar bûne. Birîndar rakirine xweşxaneya herêmê. Ajansên cîhanê jî ragihandin ku çeteyên Boko Haram êrişeke din li herêma Boko Qeda ya parêzgeha Guwasê kirine. Di encama êrişê de 2 kes ji parastina sivîl hatine kuştin û bi dihan jî xelkê gund ku ezînk kom dikirin hatine kuştin.